Îro bi rastî Silêmanî bajarekî stratejîk e, bajarekî dîrokî ye û bajarekî girîng e. Ji wê yekê em dixwazin ku ticareta neqeba me û Silêmaniyê bêhtir pêş bikeve. Nêzîkê 13 14 kompanya jî li gel me ye. Em ev şirket hemû dixwazin ku bi Silêmaniyê re bi ticaret Silêmaniyê re bişixulin. Û ya di dûa jî hûn zanin firokxana Silêmaniyê seferê Tirkiye hatibûne sekinandin. İnşallah heyva 11 siyê ne wê dest pêkê. Ew tişkî zehf baş û zehf kêfa me hat û bi kanala we jî em spasiya xwe ji Reîsê Cumhuriyê Herêma Kurdistanê Kek Nêçîrvan û bira gewre Kek Mesrûr û Kek Kubat Talebanî re em spasiya xwe ji we re dişînin. Bi rastî îro em deynê xwe dinê bajarê Herêma Kurdistanê û bajarê Iraqê ferq ketiye neqeba de yanî 5 sal, 10 sal, 15 sal neqeba bajarê we û bajarê xwar ferq çêbûye. Ji wê yekê dîsa em spasiyê xwe ji hikûmeta we re dişînin. Yani bi rastî îro çûnûhatin muhim e. Yani ticar hûn zanin ticar heme axleb firokxanê diçin û tên. Yani 2023 hatibû sekinandin. Yani li ticaretê etkiya wê çêbû li ticaretê. Ama inşallah ez bawer im ku ji niha pê de ew firokxane vebû wê bêhtir ticaret bêhtir pêş keve inşallah.